Vaye bernameya Festîvalê Agirê Koxiya li Gimgimê, heftê Gelawêjê, saet dehan de meşa destpêkê, saet çardan de gotûbêj, texrîbata xwezayê û talana ekolojîk, saet panzdan de panel, çareseriya demokratîk a pirsgirêka Kurd, saet nozdan de konser, Navdar Denîz, Firat Güneş û Dodan, heştê Gelawêjê saet panzdan de xwendina helbestan, saet şanzdan de panel Komar û Kurd, saet 17 siyan de şahiya zarokan, saet 20:00 konser Bîlge Rozey, Eylûl Nazder, Sîpan Xelat, nehê Gelawêjê, saet dehan de panel, di 33 saliya xwe de 33 can ronahiya Sêwazê natemire. Saet çardan de gotûbêj, di dîrokê de cihê Gimgimê. Saet şanzdan de panel dengbêjî, saet bîstan de konser, Mizgîn Turan, Denîz Esmer, Serhado.